Mizgefta Mezin ya Amedê mizgefta herî kevn ya bajêr e. Li Navsorê li gorî binavkirina berê di navbera Deriyê Xarpêt û Deriyê Mêrdînê cî digire. Bajarê Amedê ango Diyarbekirê di sala 639 de ket bin desthilatiya Erebên Misliman. Heta wê demê ev avahî Dêra Mezin ya Îseviyan bû. Tê gotin beriya Îseviyan jî perestgehek bûye. Navê dêrê Mar Toma bû. Piştî fetha bajêr ji aliyê Mislimanan Dêra Mar Toma veguhertin û kirin mizgeft. Di dema Selçûkiyan de jî di serdema hikimdar Melîk Şah de avahiyê de restorasyon hate kirin û hin beşên nû lê zêde kirin û şeklê îro derket holê. Ev agahî jî li ser kitêbeyan hatiye qeydkirin. Lê di sala 1115 an de agir bi mizgeftê dikeve û dişewite. Di ser de jî erdhêjek mezin çêdibe. Kevir û stûnên bi nexşîn, kemberên bi nexş hemî di erdhêjê de diroxin. Gelek çavkanî dibêjin ku mizgefta mezin a Amedê dişibe mizgefta Emeviyan ya li Dîmeşkê. Lewma jî bawermend ji bo vê mizgeftê dibêjin Herema Şerîfa Pêncemîn. Li hewşa mizgeftê li hêla bakur li pêş Medreseya Mesûdiye demjimêrek ji keviran hatiye çêkirin. Jê re dibêjim demjimêra rojê. Bi tîrêjên rojê dikarin demjimêrê fêr bibin. Mucîdê vê saeta bêhempa El Cezîrî ye. Li rojhelata mizgeftê medreseya Zincîriyê heye ku cara pêşîn El Cezerî ango Îmam Cezerî li vê dera ders daye. Du hêlên mizgeftê hene. Li gorî du mezheban, mezhebên sereke ên Îslamê hatiye plankirin. Beşa li başûrê hewşê dikeve ji bo Henefiyan e. Jê re dibêjin Mizgefta Henefiyan. Ya bakur jî jê re dibêjin Mizgefta Şafiyan. Li hewşa Mizgefta Mezin li ser stûn û dîwarên nexşî xemlên mîmarî hene ku her yek nîşaneya serdemek e. Lê hem nexş û remz hem jî kîtabe bi ahengek hatine bicîkirin. Mizgeft ne tenê avahiyek dîrokî ye, di heman demê de meydana wê hewşa wê ji bo kalemêran ciyê bînvedanê ye û warek bêhempa ya bajarê Amedê ye. Weka temsîla dîroka wê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.